رنگên welat vê carê wê taybetiyeke herêma Mêrdînê telkariyê bi we bide nasîn. Ev hunera kevnar û qedîm. Di gerdûnê de her bûyer bi hev ve girêdayîne û bandorê li derdora xwe jî dikin. Carnan gerdûn ji mirov re ecêb tê. Bûyereke ku li fezayê diqewime piştî hezar salan dibe girîngiyek û mirov dak û karibin bibin xwediyê wan tiştan ket didin ango pere didin. An jî gelo haya wan jî heye ku xemla wan encama bûyereke li fezayê ye. Ev bûyer ne di demekekin de çê dibin. Piştî 100,000 salan an jî milyonan salan dibin madenên zîv an jî zêr. Di dîroka kevnar de li hin welatên cîhanê madenên girîng tên keşifkirin. Zêr û sifîr. Lêbelê zîv zû bi zû nayê keşifkirin. Piştî keşifkirina zêr demeke dirê ji nû ve zîv tê keşifkirin. Zîvê ku hatiye keşifkirin roj bi roj li welatan belav dibe. Heta ku hêdî hêdî xwe digihîne Kurdistanê jî. Zîvê ku digihîşt Kurdistanê di destên hosteyên Sûriyan de teşeyê xwe diguherand û dibû huner. Li herêma Mêrdînê bi taybet jî li navçeya Midyadê çandek heye ku li tevahiya cîhanê deng daye û gelek belav bûye. Navê wê huner û çanda telkarî ye. Wekî ku ji navê wî jî tê fêmkirin, telkarî karê ku bi têlan tê çêkirine. Lêbelê têlên zîv. Ev hunera ku li Mezopotamyayê û li Misrê dest pê kiriye, wekî ku Medserî de jî gotî, pêşî hosteyên Sûriyan dest pê kirine. Zvîngerî bûye hunera destê wan. Paşê li Kurdistanê heta li hin bajarên Tirkiyê jî bi nav û deng bûye û wan jî karê telkariyê kirine. Li gor lêkolînên ku li kotê berçema Erxeniya Amedê hatine kirin, ji berî zayînê sala 3000 ve hunera honandina zîv ango telkarî li Kurdistan û Mezopotamyayê heye. Hosteyên Sûriyan li ser têlên zîv gelek cerebandin kirine û di dawiyê de gelek berhem derxistine holê. Destekariyên ku hatine honandin, carinan bûne tepsî, kember, gevikên neynikan jî. Hosteyên hunermend her ku pêşketine xwastine hin berhemên din jî biafirînin. Bi vê awayî berhemên cûr bi cûr ên telkarî afirandine. Hebûna hunera telkariyê taybetiyeke din jî li keskesora navçeya Midyatê zêde dike û dihêle mirov bêhtir bala xwe bide Midyat û Kurdistanê. Niha em hinek berê xwe bidene ku ev hunera destan çawa tê çêkirin. Telkarî ev sanat ki zamanê berê ya. Tarih gerçekten em nizanin. 500 sala, 1000 sala tarihê wî kesinlikle em nizanin. Nûra çavaya û kara destaya. Tel, mana tel hemû zimanî têla. Kar iş demek, yani şuğlandına telaya. Ve tela peşi em dihalenin, pişti go em dihalenin, beri bi çakuç metterkandın. Tel medikşandın. Piştra makine derketin, bi desta ceryan tinebu. Ez gama wî zamanî, aynı jwa makina yek li bam hebû. Bi desta medikşandın, zaman pir wenda dibû. Teknoloji zêde bûye, îca ceryan çêbû, piştî ceryan çêbû, hêdî komirê pota em dibêjin, me zîv û zêr dixin potayê dihelênin, em vala dikin dirêzik. Şekil yani têl çubuk dibû bihayî nîv metrekê, piştî em dikişênin makînê, heta milîmekî. Piştî milîmekî, şanel elmas hedde em bêjine we, her 10 mikron em da dixin.
حتی 22 مقرونه وقت موی پورا یکی پیشی اسکلتا ملزمه ام حاضر دکن و ملزمه هون دبینن بشرب بجنبز بأم بيت شفت بجنبز وانا ام لفظ طوينن لجورا ويس كلتي كمر بي جوهر بي بازن بي چه تاقي بي موتیفین که دناف چارچوبه دا تین بجیه کرن موتیفین جور بجورن خوشیکیا موتیفان هنگی بخیال او هوستیا کسی که چه دگره علاقه داره جار جاران جو خوشیکیا خوازای سود واردگرن و موتیفین کلیل کان دناقشین جارنان جی شکلین جدا دا آفرینن ستوربونا تیلا که چارچوبه به هاتی چه کرن جه تیلا نقشان دو قاتی ستورتره یا راست هر دو تیل جی پر زراون لی وقتا مروف ستوریا وان بده بر هف تیلا چارچوبه بهتر ستور دمینه. هر چقاس و گوتنا و هنر حسان به خوناندنا ویجی او قاسی زحمته. جبر نقش او آنجی موتیفین گردنی گستیلک آنجی سینیان خوشکتر چه ببن سبرک زیده حوجهش بو خوناندنی را. هم دوی هستا پر بالدار به هم جی بسبر به. هلبت اف پارچین جهف جهه دوی به آوایی که به هف را بین زلقاندن. آگر پرچه که پر زراوی زیو بسر پرچه را تحالینن. زیوی که دناببر هر دو پرچه دا دجمه ده دکه که به هفه ببن. توست قaynak boraks karışımı tebliğ dikin am wana qaynak dikin. Vakti am peb tahallinin dibe vak yek parça pişti qaynak buya idi mabrat tasfiye ve zımpara am dikin pişti tasfiye am spi dikin
با آسیته ام سپید کن و هدی حاضر دبی و کون دبینن ولج بونی فروتنه هەلبەت دڤر دە هورگلیەک هەیە و دەوێت چێکەری تەلکاری پڕ باڵدار بە ji ber ku wexta zîvê ku her du parçeyan digihîne hev tê helandin agir li ser wan parçeyên ku wekî neqşêne jî heke hoste nebaldar be dibe ku motîfên çêkirî jî bihelîne û keda xwe ya bi saetan wê keliyê bavêjena xurdeyan hosteyê telkariyê agir berdide zîv lê eyareke wisa didiye ku nahêle zîv bihele